Enstitüya Reuters'e agredayı Oxford'e li ser çapemeniya Tirkiye lêkolînek kiriye. Di lêkolînê de derketiye ortaya ku sedî 65 gel bawerî bi çapemeniya Tirkiyê nayîne. Di serî de ATV A Haber, di rojnameyên de Hürriyet û Sabah. Werin em li vê mêze bikin. Li gorî raporê sedî 65 kesan gotiye em bi A Haberê bawer nakin. Sedî 34 gotine em ji ATV bawer nakin. Ev kanalên kî ne? Ev kanalên nêzî hikûmetê ne. Em li rojnameya jî mêzekin. Sedî 61 gotine em ji Sabahê bawer nakin. Sedî 58 gotine em ji Hürriyetê bawer nakin, yani ji nûçeyên wan bawer nakin. Ev Sabah û Hürriyet her demê nêzî hikûmetan bûn. Lê berê bawerî bi wan hêzê de tir bû, hêzê de tir datin xwendin, hêzê de tir datin firotin. Mesela destpêka salên notî de tîraja wan nêzî milyonekî bû. Dema not û dudiyan de Sabahê kampanya promosyonê da destpêkirin, tîraja wê derket nêzî milyon û nîvî. Di destpêka 2000 de tîraja wan bi 100,000 bûn, yani nêzî milyonekî bû. Lê her kûçû ev her du rojname jî û li gel wan rojnameyê din firotina wan kêmtir bûn ji ber ku bawerî bi wan kêmtir bû. Mînak li gorî tîraja îsal a meha adarê Sabahê ku bi milyonan difirot, di vê adarê de tîraja wê 111,000 e. Ê Hürriyetê 106,000 e. Tenê 106,000. Çima em li ser vê yekê disekinin? Ji ber ku ev rojname li hemû qehwexaneyan, li hemû berberan, li ciyên giştî û însan li wan mêze dikin. Dîsa li van ciyan, li van televîzyonan mêze dikin, loma em li ser vê yekê bisekinin. Ew bi awayekî bandorê li civakê dikin. Rewş di nav çapemeniya Kurdî de jî hinekî bêrengî ye. Yên ku li Rûdawê temaşe dikin bi awayekî pê bawerin, yên ku li Stêrk TV temaşe dikin bi awayekî din bi wan bawerin. Pêdiviya hemû civakê bi çapemeneke bi ewle heye. Çapemeneke xurt, çapemenek ku bi awayekî objektif weşanê dike û piştgirî dide mafên mirovan, dide însanan, dide mafê însanan, ne ku piştgirî dide partî û hikûmetan.